Di qeyranên ku salên 2011 da li Sûriyê hate jîn, gelê Kurd jî bêdeng nema. Gelê Kurd ên ku li Bakurê Sûriyê dijîn, bi armanca bi destxistina xwesertiyê xwe birêxistin kirin. Gelê Kurd ji Kobanê dest pê kir heta Efrîn, Serêkaniyê, Dirbesiyê, Amûdê, Derîk, Girkêlêgê, Tirbespiyê û Tiltemirê sazî dezgehên rejima Bas bêbandor kirin û şûna wê rêveberiya gel îlan kirin. û gelê Kurd li hemberî zilma sed salan ala serxwebûnê rakirin. Piştî ku gel rêveberiya xwe îlan kir çûn da li hemberî êrişên muhtemel ên ji ber rewşa herêmê pêwîstiya xwe bi hêzên parastinê dîtin. Gelê herêmê di sala 2011 da bi navê Yekîneyên Xweparastina Gel a ku ji keç û xortên Kurd pêk dihat hêzeke parastinê rêxistin kirin. Yekîneyên Xweparastina Gel bawayekî fermî di sala 2012 da hate îlan kirin. Di heman salê da Yekîneyên Xweparastina Gel bi navê Yekîneyên Parastina Gel xwe ji nû da saz kir û bi vî awayî ciwanên Kurd rev bi revberê xwe dan Yekîneyên Parastina Gel û ji bo parastina gelê xwe bajar bi bajar Yekîneyên Parastinê mezin kirin. Bi mezinbûnê Yekîneyên Parastina Gel ra jinên ku ciyê xwe di nava Yekîneyên Giştî de digirtin biryara avakirina Yekîneyên Xweser ên jinan dan. Jinên Rojavayê Kurdistanê di 4 Avrîla 2013 da Yekîneyên Parastina Jin îlan kirin. Fermandar Jiyan û Roj di xwerêxistinkirin jinan a ku bi navê Yekîneyên Parastina Jin da roleke diyarker lêîstin. Jiyan û Roj ji du fermandarên pêşeng yên destpêka avabûyîna YPJ ne. Jiyan Tolhildan, Roj Xabûr û Barîn Botan ji bo tevahî gelê cîhanê li hemberî Daişê biparêzin têkoşîndan meşandin. Ev sê jinên şoreşger ên jiyana xwe ji bo azadiya gel dane di 22 Tîrmaha 2022 da li bajarê Qamişlo dema ku ji forma şoreşa jin derketin ji aliyê Dewleta Tirk a dagirkerba bi balafirên bê mirova hatin şehîdxistin. Jiyan û têkoşîna jivan sê jinên şoreşger ên ku di encama êrişa Dewleta Tirk a dagirker da şehîd bûn wiha ye. Şehîd Selwa Yusuf bi nasnav Jiyan Tolhildan di sala 1982 da li bajarê Efrînê dayîk dibe. Jiyan Tolhildan di sala 1999 da ji bo azadiya gelê xwe tevlî Tevgera Azadiya Kurdistanê dibe. Jiyan Tolhildan li Çiyayên Kurdistanê ji bo azadiya jin, gelên bindest, têkoşîn û kedeke bêhempa da. Şehîd Jiyan dema ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, têkoşîna xwe ya azadiyê bi ezmûn tecrübeyên ku ji Çiyayên Kurdistanê qezenc kiribû li ser axa ku dayîk bûbû doman. Bi vî awayî û yek ji fermandarên pêşeng û damezîrner a Yekîneyên Parastina Jin a YPJ. Şehîd Jiyan di gelek platform û komcivînên ku bi armanca vegotina têkoşîna YPJ hate li darxistin da weke jineke şoreşger ciyê xwe girt û ji cîhanê ra qala berxwedaniya YPJ kir. Ji bo konferansa sêmîniya YPJ wek hemî cîhan dizane, rastî YPJ dema dest pê kiriye bi bajar û tax û gundê xwe de dest pê kir. Lê bi qehremanî û fedekartî û bi pêşengtiyên wek heval Sûsin Bîrhat, Tolhildan Rema, Sozdar Cûdî, Şîlan Guyî, îro bû jinekî tevahî Sûriyê diparêze û temsîla wê dike û ev hêj ku bandora xwe li rojhilata navîn li jinên wek em bêjin îro got nîqaşê li ser azadiya xwe dikin, li ser heq û hiqûq û mefê xwe dikin, got bi awakî adîl di mala xwe da bijîn, bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi hemû xwezayiya xwe civaka xwe temsîl bikin. Li ser wî esasî YPJ em dikarin bêjin
بکده وان هوالا بفدکاری و فدایتی وان شروانان وان قومیتان می پیشنگ ارو گشت شورشکی جیهانی کۆمجivîna navnetewê a li ser Daişê ya ku di sala 2019 da li bajarê Qamişlo hate lidarxistin da weke fermandarekê YPJ ya li hemberî çeteyên Daişê têkoşîn kiriye, bi armanca çareseriya vê belayê cîhanê ciyê xwe girt. دیده دیار کردن که شر 7 سالان بر بداوی بول هم بری ترور داعشه که همو جهانی گاف بگاف دشوپان وکیه پیجمتی دا جگرت بو لی اف جوینن ببیرنگی این اف نتوی گل سر استراتیجیا داعشه آوا کردن آوی و بداوی بون آوی ای فیزیکی دملی جغرافی دا لی بله جوی گیتر هبو که امی چاوا چند آوی فرست آوی گو آوا بویه هم لسوری هم لرجلات آناوین و بتیبتی لجیهان گشتی اف کوون جوین ویرنگی دهله گو داوی لترور داعش ذهنی و فکری و چاندی وره Li ser kesayet û jiyana şêtçiyan tolhildan bi navê serpêhatiya jiyan, a ku îfadeya serpêhatiya gelek jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike, ji aliyê Haluk Ünal di sala 2017 da belgefîlmek hat çêkirin. Şêtçiyan ji bo têkoşîna ku li hemberî Daişê da meşandin li Başûrê Kurdistanê jî xelat girt. Jiyan tolhildan di gelek pêngavên rizgarkirinê da weke fermandareke jin ciyê xwe girt û ji bo civaka xwe ji Daişê biparêze têkoşîn kir. Yani دوی ساله ده حمله جنوب خوا آوا کرنه دست بکره بو جبرگو میراثی که خواهی 8 سال تجد تکوشین و برخودانی و فداکارتی و قهرمانتی هبو بگو من جبرگو هر تم ده حمله و جبهه دا بو و تجاری و فرصتی که وسا نکته بو دست پشتی کنفرانسا دیامین بریارن گو هاتبون گرتن هبون لبل فرصت اوی گو خواک سیستم جنوبا گرتنا دست و خوا تمام کرن چه نبو بو لسر وی اساسی هم دکانم بیجن دست کفتین 2020 پرانی هزه می پاراستن ایرال سر وی اساسی بو یعنی جنوبا خوا آوا کرن هم وک ارتشا جن و هم جی دملی سازیا دب تایبتی خابره خستن کرن و وکی دیجی هنک ارتشن می جن ای گل سر اساس ارتشا جن ای سوریانی جی یعنی وسط تابور و فوجیوانی گو چه بونه aynı zamanda yemeği Arap. Lisser ve asası dem tukanın bejin deskeftik de vi ari da çe bu. Fermandar Jiyan di sala 2013 da li Serêkaniyê li hemberî çeteyên El Nusra jî parastina gel û welatê xwe kir. Di sala 2013 da Ebubekir el-Baghdadî ê ku xweke xelîfe bi nav dikir, da zanîn ku berniya El Nusra re bûne yek û navê xwe jî kirine Dewleta İslamî a Iraq û Şamê. Şêtçiyan tolhildan di taxa Şêx Maxsûd li hemberî gelek komên çete parastina gelê xwe kir. Di dîroka gelê Kurd da şerê Şêx Maxsûd weke mînaka şerê gelê şoreşgerî tê nirxandin. Fermandar Jiyan jî weke fermandareke jin bi şerê xwe yê di kolanên taxa Şêx Maxsûd da navê xwe di dîrokê de danivîsandin. Allah işi deriya müjde dibun. Epey katana hundir asas bina refa kasetini. Amji usama kadar da dik hal bir derece bir darena. Eşeş asker pişmanji istihare man dost kavgara man karamak. Amji Aryan Allah خلاص بودن çünkü ben kapıyı açık. İşte bir zararın cami şogulu yani olmaz ki camiye dahi. Bir rengi bu yani şarkı.
Di sê tebaxa 2014 da çeteyên Daişê barmanca gelê Êzidî ji jenosîdê re derbas bikin, êrişî Şengala ku di sînorên Iraqê de ye kirin. Hêzên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ên ku qaşû ji parastina Şengalê berpirsiyar bûn jî bi emrê fermandarên xwe ji Şengalê reviyan û gelê Êzidî bi qirkirinê re rûbirû hîştin. Li hemberî vê yekê YPJ û YPG gihîşte hawara jin û zarokên Êzidî. Şengal li pêşiya çavê hemû cîhanê rastî qirkirinê dihat. Çeteyên Daişê li Şengalê serê jin û zarokan jê kir. Li hemberî ev rûreşiya dîrokî, fermandar jiyan bi armanca gelê Êzidî ji qatliyam, tecawîz û jenosîdê xilas bike, di sala 2014 da di ceza tevlî vekirina korîdora ewlehî û mirovî bû. Ji bo bajarê Girê Spî ji destê çeteyên Daişê were xelaskirin, bajarê Kobanê û Herêma Cizîrê bigihîje hevdû, di sala 2015 da pêngava rizgarkirinê hate destpêkirin. Fermandar jiyan di vê pêngava dîrokî da weke fermandareke jin ciyê xwe girt. Bajarê Girê Spî di encama keda kesayetên weke şêtçiyan tolhildan da ji destê çeteyên Daişê hate rizgarkirin. Lê Girê Spî di sala 2019 da vê carê jî bi hevkariya dewleta Tirk a faşîst û çeteyên Daişê ve hate dagirkirin. هروها جبوي هم بختي سرقاتي حمو استقن جينا برافو معنا ليه أمارة جي تستقبل لي أمارة وطيبنا وكوبريانا برا جزيرة وعفرينا يجي ويخافين حتى عافية جباركو كوباني ام الله يفضل تجوز ذكر Di mijdara sala 2015 da hêzên YPJ, QSD û YPG ji bo rizgarkirina bajarokê Holê di sê baskan da dest bi pêngava rizgarkirinê kirin. Şervanan dema berê xwedan bajarokê Holê hemû bajar ji aliyê çeteyên Daişê ve hatibû mayîn kirin. Lê şêtçiyan tolhildan û hevreyên weke wê bê ku yek gelî jî tereddût bikin, gund bi gund bajarokê Holê ji destê çeteyên Daişê rizgar kirin. Bajarê Şeddadê ji bo çeteyên Daişê bajarekî stratejîk bû. Ji ber ku Daeş vê herêmê weke barageheke leşkerî a xwe amadekirina êrişan de bikar danî. Fermandar Cihan Tolhildan bi rihê jina Kurd a ku parastina axê weke parastina hebûn û nasnameya xwe dibîne, pêşengtiya rizgarkirina Şeddadê a di sala 2016 da jî kir. Çeteyên Daişê bajarê Minbicê jî dagirkiribûn. Gelê herêmê di bin zex û zora Daişê da jiyanekî zehmet dijiya. Gelê Minbicê xwe bi navê Meclîsa Leşkerî a Minbicê rêxistin kiribûn û ji bo rizgarkirina Minbicê bang li şervanên azadiyê kirin. Şervanên YPJ, QSD û YPG ji bo gelê Minbicê rizgar bikin, di sala 2016 da berê xwedan Minbicê. Fermandar jiyan bi sedan şervanên YPJ, QSD û YPG ra bajarê Minbicê ji tarikiya Daişê rizgar kirin. Cardin rêveberî û parastina bajêr radestê Meclîsa Leşkerî a Minbicê kirin. Ked û tekoşîna fermandar Cihan Tolhildan di vê pêngavê da vê tu carî neyê jî bîr kirin. تاني باوريات te دهلت السر بيا بميني تاني هيفيات te civakekî azad û wekhev dihêlet li ser piya bimînî. Ji ber ku hemî zindî em dikarin bêjin li dijî te bû. Dijî te xebrê xistin kiribûn. Ji ber ku ferdê azad, civaka azad nedixwastin. Dibin sîstema te û dewlet da bi hemû amûrê xwe êriş dikirin. Darîtiya sed sala 21 bi destê şervanên YPJ, QSD û YPG di adara sala 2019 da li Bahozê têk çû. Dêrazor kelaha herî dawî a çeteyên Daişê bû. Piştî Reqa û Minbicê hewl didan li vê herêmê xeyalên xwe yê xilafetê nû da zindî bikin.
Li ev xeyalên çeteyên Daişê weke dîmenên xweradestkirinê de jî hate dîtin, di pêşengtiya fermandarên weke Jiyan Tolhildan da li hemberî şervanên YPJ, QSD û YPG çoktanî. Ev serkeftina dîrokî jî di bin fermandartiya Jiyan Tolhildan da pêk hat. مرا نکانه بلیو بکه لی همو چپرین پیشه دانشاندان گود ام دیدل جان خبر دیدن لی ام دل لکرامت خوا دل لولاد خوا دل جی زمان خوا دل جی چند خبر نادن و نتنش بو کردا و نتنش بو عربا جبو همو ملت جیهانه بکانه به وکهب آزاد لسر خاک خوا به باوریا خوا به چند خوا به زمان خوا لسر اساس آزادی و کبیب هفرا بجی اما نتنه لسوری لکدره ظلم لسر مروواهی هبه اما جیرا حاضر بن و اکثر کفتین ارو لدرزوره بداوی بو لبل ام جبیر نکن ارو چکدارن گو تسری دا اردوغان وان تنظیم کری و العفرین بجکری بلد خون و خیال خدا شیار بن کو هزکی وک قصده او شروان وک یپگه و یپجه هنه و هلبته حساب و شهیدا بخازن و وی گله عفرینه بگرینن ولات وان Pengava herî dawî ya ku bi têkçûna dîrokî a xeyalên xilafeta İslamî bi encam û şûndatir jî 5000 çeteyên Daişê ên ku xweradestê hêzên YPJ û QSD kirin li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê di girtîgehan da têne girtin. Malbatên van komên çete jî li kampên weke Hol û Rojê hatine bicîhkirin. Operasyonên Barmanca Ewlehî û aramiya herêmê heta niha jî berdewam dikin. Jiyan Tolhildan weke fermandara yekînên antîterorê bi hêzên koalîsyonê re hevbeş di gelek operasyonên taybet yên li hemberî şaneyên Daişê hate li darxistin da cihê xwe girt. Operasyona Kampa Holê a ku di sala 2021 da hate li darxistin yek ji van operasyonan e. Di encama van operasyonan da gelek amadekariyên şaneyên Daişê deşifre bûn û pêşiya êrişên ku li ser herêmê û tevahiya cîhanê hate girtin. Şêciwana Hiso bi nasnav Rojxabûr sala 1992 da li bajarê Dirbêsiyê dayîk dibe. Şêdiroj di sala 2011 da yanî di destpêka xwerêxistinekirina hêzên parastina gel da cihê xwe digire. Weke jineke Kurd bi agirê şoreşê a ku dest pê kirira ji bo parastina nirxên civaka xwe erqa xwe ya welatparêziyê bicih tîne û di nava hêzên parastina gel YPG da cihê xwe digire. Navê me Rojxabûr, navê rastî Ciwana Hiso. Dîroka dayîkbûnê Dirbêsiyê 1992 hatine dîne. Tevlî şoreşa Rojava de 2011.
alan izli mame, alan Fırat Cizire Afri mame. Hamle istebildi bu hamle mümkü. Ya Cerablos ya Grispi bedavi. Şehîdro jî yek ji wan fermandarên jine ku xeta parastina rewa esas digre û di vê çarçoveyê da di mezinkirin û rêxistinekirina yekîneyên parastina jin da risteke diyarker dirêze. Stare! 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 Şehîdroj di kesayeta xwe da di warê leşkerî û birdozî da di demekî pir kurt da pêşketinên berbiçev û afirîner çêdike. Ev taybetmendiyên wê dihêlek û di nava refên yê pêşê da bibe fermandareke pêşeng. تلفت هنا حتى تشربوا. Her cem birimi evvela birimi ve benim vedra. تمام بابا. Hadi acele bikin. زيد أتشرب نفسي. Şehîdroj weke fermandareke jin di mijara taktikên şer da ji perwerdekirina hêzê berpirsiyar e. Di heman demê da di eniyên şer da li hemberî Daişê û dagirkeriya dewleta Tirk jî şer dike. Bêngavên ku fermandar rojbeşdar bûye jî wihan e. Minbiç piştî bajarê Reqqayê ji bo çeteyên Daişê weke paytexteke duyemîn bû. Ew tarîtiya hişmendiya Daişê weke paçeke reş xwe li ser jinê Minbicê bêcan dibû. Şehîdroj di sala 2016 da ji bo gelê Minbicê ji tarîtiya Daişê xilas bike, di bêngava rizgarkirina Minbicê da ciyê xwe digire. Cerablus di sınırê Türkiye'de cî herî dawî a derbasbûnê çeteyên Daişê ye. Çeteyên Daişê ji Cerablusê derbasê Bakur Rojhilatê Sûriyê dibûn. Fermandar Roj ji bo pêşî li çeteyên Daişê bigire, piştî rizgarkirina bajarê Minbicê berê xwe dide Cerablusê. Lê dewleta Tirka dagirker bi navê Mertala Firatê li hemberî van pêşveçûnên şervanan tevgereke dagirkeriyê da dest pê kirin. Vê jî hîşt ku çeteyên Daişê hîn jî xeteriya hebûna xwe li ser herêmê bidomînin. Şehîdroj li hemberî Daişê têkoşîn kir û hewl da welatê xwe ji vê belaya cîhanî biparêze. Di pêşengtiya fermandarên weke Şehîdroj da şervanên YPG welatê xwe bihûst rizgar kirin. Lê dewleta Tirka dagirker di cotmeha 2019 da bi navê Kaniya Aştiyê lê bi gotina gelê herêmê bi navê Kaniya Xwînê tevgereke dagirkeriyê pêkanî. Fermandar Roj li hemberî vê êrişa dagirkeriyê li bajarê Girê Spî çepergirt. Di encama vê tevgera dewleta Tirka dagirker da bi hezaran şeniyên bajarê Girê Spî û serêkaniyê koçber bûn û heta niha jî di konan da jiyan dikin. Dewleta Tirk piştî ku ev herem dagir kirin, politikayên xwe yên guhertina demografyayê li ser van hereman ferz dike. Destpêkê roja hêştê adarê serî de rêbera xwe pîroz kirin. Hemî jinê te xweşer pîroz kirin û YPG pîroz kirin û hemî jinê cîhanê pîroz kirin.
şehitruha beşar bi nasnav Barîn Botan weke jineke ciwan a ku ji bo destkeftiyên şoreşê biparêze di sala 2018 da berê xwe dide nava Refên YPJ. التحزر عجدة تبليبو صدمو تبليبون من جبو الشريعة فرين يبو جبو هبلد وردا شهيد كدني وردا برخداني قرني جبو تبليبو جبو هبلا بستا هبل بارين اجوان بندور بوم واستبليبوم جوان بندور بوم دي جنك پر خوردن جنن تگوشرن اجوان باندور مستبیم. Di nava Refên YPJ da di demeke Kurd da di asta birdozî û leşkerî da pêş dikeve û ciyê xwe di nava yekîneyên antîteror da digire. Barîn weke nifşeke nû ya ku di nava Refên YPJ da temsîla profesyoneltiya ku di şer da îfade dike. Di gelek operasyonên taybet ên ku li hemberî Daişê hate li darxistin da weke şervaneke jin ciyê xwe kir. Barîn hem ji bo gelê xwe û hem jî ji bo tevahiya jinên cîhanê mînaka hêz û baweriya jinên ciwan e. Fermandar Jiyan Tolhildan roj Xabûr û Barîn Botan li hemberî Daişê tekoşîneke bêheman nemeşandin. Di vê tekoşîna bêheman da bêyî ku yek gelî ji hebûna xwe bifikirin jiyana xwe danîn holê. Jiyana her sê jinên şoreşger jî nîşaneya berxwedaniya jina Kurd e. Jina Kurd bi navê YPJ bi tekoşîna ku li hemberî çeteyên Daişê ên ku xwastin di sed sala 21 da li ser gelan tarîtiyê ferz bikin dîrok nivîsandin. حتی ام آزادیا همو گلان مسوگر نکن ابدی نکن ام راحتی جمرانینه و برد جی گوتنا ریبر آپو هیا جبیر کرن ای خانته ام تجاری جبیر نکن گواسه ما سروی فلسفه پرورده دید و مدی معنویش هر ملی داخو حاضر کر و جوی گلی را امی خوشنو و اثبات بکن گو ام شروان آزادیانه ام شروان گلانه ام شروان شورشا ابدینه. Ev gotin tenê di wateyeke rêzkirina gotinên edebîk da nayê gotin. Ji ber ku jiyan, roj û barîn tenê neaxaba ku rojhilatê Sûriyê parastin. Wan hemû cîhan ji tarîtiya Daişê parastin. Daeş bi hovîtiyeke mezin li ser gelê herêmê qirkirin pêkanî. Li hemberî vê yekê gelê herêmê ên Ereb, Kurd, Ermen, Çerkez, Sûryan û Asûrî li keleka şervanan tekoşîneke bêheman nemeşandin. Tevahiya cîhanê û bi taybet jî jin ji vê tekoşîn û berxwedaniya şervanan bandor bûn û weke jinên internasyonel li keleka şervanan li dijî vê hovîtiyê şer kirin û şehîd bûn. Çeteyên Daişê bi çarşafên reş jin pêçandin, şervanên azadiyê jî ev çarşafên reş çirandin. Şervanan li dijî vê tarîtiya sed salê şerê azadiyê da nemeşandin û ronahî diyarî gelan kirin. Li hemberî hovîtiyên çeteyên Daişê fermandarên weke jiyan, roj û barîn ji bo avakirina netewa demokratîk canê xwe feda kirin. Daeş hîn ji weke xeteriyeke mezin hebûna xwe li herêmê didomîne. Daeş her derfeta ku dibîne da dixwaze ferasetê îslama radîqal li ser gelan ferz bike.
Şervanên YPG, YPG û Qesedê di tekoşîna ku li hemberî Daişê da bi rolekê diyarker rabûn û heta roja îro jî ji bo ev tarîtê li tevahî cîhanê belav nebe tekoşîn dikin. Lê şervanên ku li hemberî vê xeteriya cîhanî şer kirin, ji aliyê dewleta Tirk a faşîst ve têne hedef girtin. Ev kiryarên dewleta Tirk a dagirker, cardin derfeta xwe nû da zindîkirina Daişê ra rêve dike. Hêzên ku bi armanca turnekirina Daişê fermandar jiyan ra li ser heman maseyê rûniştin û hevpeyman çêkirin, qada esmanî ji dewleta Tirk a dagirker ra vedikin. û ev bûyerek ku hate jîn jî necara destpêkê ye. Di bîstûsiya Hezîrana sala 2020 da rêveberiyên Kongra Star, Zehra Berkel, hebûn Melek Xelîl û dayîka bi navê Emîne li gundê Helinc ê Kobanê hatin qetilkirin. Nozê tebaxa 2021 da endama fermandariya Qesedê û YPG Sosin Bîrhat di encama bombardimana balafirên bê mirov ên dewleta Tirk a dagirker da şehîd bû. Di 21 avrêla 2022 da dewleta Tirk li Kobanê wesayetek hedef kir û di encama vê êrişa bi balafirên bê mirov da jî cardin sê jinên şoreşger ên fermandar û şervanên YPG yên bi navê Dilar Heleb, ronahî Kobanê, Cîhan Nîdal Elî hatin şehîd xistin. Siyê gulana 2022 da li bajarê Qamişlo şervana YPG Mizgîn Botan hatin şehîd xistin. Dudiyê tîrma 2022 da jî ji fermandarên YPG û Qesedê Mizgîn Kobanê li bajarê Reqa di encama êrişa balafirên bê mirov ên dewleta Tirk a dagirker da şehîd bû. Wek di artêşa YPG da tenê xweparastin ne êrişkirine, ne kuştirine, ne talanê, ne hovîtiye. Cewherê bi xwe jin nerme. Lê dema hat ser bedena te sîlaha herî giran jî tê dikarbîne. Dema hat ser mala te tê çeka herî giran jî bikarbîne. Hele dema tew hat ser civaka te wek cinsê te jin tê tu hudûd û sînûrê ji te re hatine danî nas nekî. Tê wa zincîra tek tek biqetîne û bedelê te wê bila canê te bê. Ev e bîr û baweriya me, ev e girêdanbûna me bi şehîdê me re û bi şervanê me re. Dewleta Tirk a faşîst bi van êrişên xwe hewl dide destkeftiyên şoreşê têk bibe. Lê şervanên YPG, Qesed û YPG her bi hûsteke welat bi ked û tekoşîneke bêyaman rizgar kirin. Şervanên azadiyê ji bo aramiya herêmê tekoşîna xwe bênaber didomînin. Ji ber wê jî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi xwedî derketina şervanên xwe cardin de azadî û serxwebûnê da biryardariya xwe datîne holê. اگر اف گل لسر پیایه بخیرا وان پکروانا بخیرا وان پیشنگانه یه وک حوال جیان یاکو توای جیان خواه فدایی و تکوشینه که جزاروکتی خود برحکی ولد پاریز به فداکاری یکی مزن
تبلي رفن شورشي بو وحتاكو دقا خويا داوي بفي قوتني دقو ازي حتى نفس خويا داوي تكوشين بكم ما بري درو جان لا البيبينا هوال جيان قدار كر خودي كدكي تبلي تباي خباتن كل همبر داعشي لهمبر دابرکریه تکوشینه کی گلک مزنده راستی جی پیشنگا جیان آزاد هر وها هوالا روش یاکو او جی دناما مالبته کی پر ولاد پاریس او جی جیان خواه جبو و آزادیه جبو و تکوشین خست فدا اف روزانا وانا دزانی بون لسروی اساسی تکوشین کرن و تبلی به خطه بون به فکره بون تبلی فکره فلسفه آزادیه بون هوالا بارین هوالا کیمه جوان یکو به تمن خواه پر جوان ده تبلی رفان بون ویجی سوز داوی گلی کوه تجاره جه هوالا خکیم نمینه هوالا سما جودی جی ببیا آهایی هوالا کیمه یاکو لچیای نازاد شهید که و هر وها پیام میاکو جی دولت مزن یکو خواه وکی گارانتور دبینن ام بوی آوائی ناخوینن به مسئله گر دوستانی که بوی گلی را دکن گل برسی وکی جوی گلی را دخوازن بدن پیوسته برسی و هری راست به هلوست خدایی نبشکل کی راست به نخواه اموان جی برپرسیار وان ایریشان دبینن چه قاسکو دولت آترک برپرسیاره اف هیز یکو لسر وی آخینه ایکو خواه گارانتور ببینن که ام بوی آوائی ناخوینن مسئله بلا اوجی خبر بسیاری وی اولای ببینن وی حادثه ببینن و نتنه اف دهول رقم بیر لکوبانه و اول قامش دو هر روش هر جیه لسلیمانیه لکلاره لچیای گاره لمتینا و لهر جی بر پرسیاریه که وی دنیای لهمبر وی گلی لهمبر زارو که وی گلی هیه ام ویجی دخوازن وکی داوی ببیجن اگر کو ام به هزا خو باور بن اگر کو ام هفگرتی بن اگر کو ام تجارا بر خو سرکفتنه باش دندن امی سرکفتی بن و ام دکارن هفدو بپارزن لازمه توایی گلمه لپای شهید خو به لازمه هر روش جبو پاراستن خویا روا تکوشین بکه خود تنظیم بکه مال به مال بزن به کوچا و خواب پارێزه اگر کو ام بوی آوایی به خواب پارێزن اگر ام بوی آوایی خواری خستن بکن ام دزانیم کو ام شوکدار جیانان روژان بارینان فرهادان مزگینان برخودانان کندالان سمایان در ام دیسا سوز ددن کو ام چکاوان هوالان لعرده نهیلن ام تجار سر خونه توینن و ام دبیجن بجیره براپو شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن شهید نامرن عزیز بر خدا نجزیره بشخص همان جیان دا تواهی شهیدن پیرمه تواهی شهیدن شورش مبیر دینن امسوزا پولگرتره ددن لسر بنگاه شورش روح روزه پیرمه امسوز ددن کوامه تونا شهیدن خراکن لسر سلسه امسوز ددن گل خواه و تواهی شورش هردو رجل شهید نامرن شهید نامرن
کوشین کریه پیک نه ام جخارا تجیانی کی بریسل تجیانی کی شخصی قبول ناکن و ام دبیجن جدر وی سرکفتنه تی ریمنینه